Dema ku krîza Sûrî dest pê kir bi giştî wek rojnamevanên jin di nav van geşedanên heyî di Sûrî de kesên ku cihê xwe digirt, kesên ku di nav bûyeran de rûbirû dima di wan pêvajoyê helbet rojnamevanên jin gelek zehmetiyê wan hebûn di aliyê rojnamevaniyên de ber ku em hemû jî dizanin yanî dema rejîma Beis de em bêjin ne tenê destgehekî yan rêxistinekî ku rojnamevanê jin komkê tune bû. Zêdetir kesên ku rojnamevaniyê bîle dixwendin pêwîst e yan Beisî bana yan kesên alîgirê Beis bana heya ketibana tenê zangeha ku izin bidinê de bixwînê. Yanî dev ji vê mesela xibra, dev ji mesela karkirinê di saziyê ragihandinê de berde. Ji ber wê yanî di vî alî de em dikarin bêjin di Sûrê de wilo bingehekî pir hêz ku wilo rê li pêşiya te vedikê ji bo ku tu xeyalê xwe wekî rojnamevanekî li welatekî te dikaribê rojnamevaniyê bikê wek jinek ev li Sûrî de tune bû dema behsê de. Kesên dixwendin jî pir kêm bûn. Bi şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî û heya beriya wê jî esas bingehekî ragihandinê li herêmê me hebû. Ber ku ji mîrateyekî ku ku bi salan hatiye ji Gurbet Elî Ersoz heta Nûjiyanan heta hevalê me yê îro ev mîrateyek hatiye ji me re. Ji ber wê yekê rojnamevanên jin ê Bakur Rojhilatê Sûrî li ser xeta Gurbet Elî Ersoz bi esas berxwedana wa wek mînak ji xwe re girtin. Ji ber wê rojnamevanên Bakur Rojhilatê Sûrî bi avakirina rêxistinkirinekê ji bo ku mafê jin tê de biparêzê bikarbin di aliyê zimanê weşanê guhartinan çêbikin, bikarbin polîtîka weşanê ya xweser çêbikin. Ji bo van yeka gelek hewldan çêbûn rastî. Niha rast e konferansê me yekemîn ê elankirina navê YRJ 2020 an de bû. Ew jî di konferansê me yê sêyemîn de bû wê demê. Lê beriya wê jî rêxistinbûna me ya rojnamevanên jin hebû. Yanî beriya wê ji xwe ew konferansê sêyemîn bû dema navê YRJ tê de hate ragihandin. Niha jî li ser esasê vê mîrateyê îro amadekarî têne kirin ku em konferansê xwe yî çaremîn li dar bixin ê YRJ'ê. Helbet guhertin, helbet dema ku em îro piştî wiqa sala behsa konferansekê dikin ji bo me gelek guhertin bi xwe re anîn. Yanî em dikarin bêjin pêvajoyên bi berxwedanê, pêvajoyên bi ku gelek ked rojnamevanên jin tê de dan ku em bigihirina astekî wek roja îro ev hemû tê de heye. Yanî ji hijmarê yek du rojnamevanên jin îro bi giştî hijmarê YRJ bûye bi zêdetirî 500 rojnamevanê li Bakur Rojhilatê Sûrî tenê. Yanî bê rojnamevanên Sûrî em hesab bikin wek bîlançoyê dawî ku me derxistî. Di vê hijmarê komkirin bi hevdû re hatina konferansekê biryar dayîn piştî wiqa salan ev ji bo me yanî bi xwe re hem heyecan tênê moral tênê û ji bo me careke dî wê soza guhartina ku me daye bi rêhevalên xwe yî şehîdê ku di vê xetê de şehîd ketin carekî dî wê rêve dike. Niha rastî ji bo konferansê me yê YRJ ya îsal niha gelek mijar em dixwazin tê de nîqaş bikin. Niha di konferansê me de niha komîte hatine derxistin, sê komîteyê amadekar in ji bo hazirtî werine kirin hem ji bo cih hem ji bo yanî amadekariyê cih bikin hem jî ji bo ku careke dî ew nîzam daxiliyê ku me danîbû ji bo YRJ ber çava re derbas bikin. Ber ku di konferansê de em wiha difikirin ku pêwîstiya hinek guhertinan di nîzam daxilî de heye di aliyê ziman de ber ku ji 2020 heya roja îro de gelek guhertin çêbûn li ser asta Sûrî jî guhertin çêbûn ji ber wê hinekî vê nîqaşkirin wê were çêkirin. Wekî din konferans yanî hedefa me yê sereke jê ew e. Yek em ê weşanê xwe yê salê derbasbûyî binirxênin. Asta xwe yê rêveberiya YRJ'ê yanî hem desta rêveber hem meclisa YRJ'ê hem berdevkî kar û xebatekî çawa kirin, kûdê kêm ma, hedefê me çi bûn yê salê par, ji wan hedefa me çi pêk anî, çi pêk neanî, wekî din çi gerek e wek hedef YRJ'ê deynê pêşiya xwe bergo ev niha konferans ji xwe ji ber wê tê çêkirin. Niha normalde wek biryar konferans pêwîst e her du sala carekê were çêkirin. Lê ev derengmayîn hate çêkirin di çêkirina me yê konferansê de. Ew jî ji ber ku şert û mercên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ewlekariyê êrîş hebûn. Rastî zirûf rê nedan ku em bikaribin vê konferansê çêkin û qa hejmarê rojnamevanan jî kom bikin. Yanî dema em behsa îro tenê delegeyên ku werine vê konferansê 170 rojnamevanê jin ê beşdar bê. Ê 170 rojnamevanê jin di rewşekî krîz de, di rewşekî şer heye, êrîş heye, tu nikarê kom bikê. Ber ku ji xwe ew in ê ku di cebha de, di çeperan de, di qadên jiyanê û heta saziyan de cihê xwe digirin. Ji ber wê hinekî ji derfet çênebû ku em vê konferansê çêkin rastî. Wek Yanî desta rêveber û berdevkî rexnedayîna derengmayîna vê konferansê jî dan. Lê niha me şert û merc guncav dîtin ku em bikarbin vê konferansê vê ce çê bikin û hinek mijarên sereke vê ce pêwîst e ku werine nîqaşkirin. Ji xwe konferansa me wê heştê mehê bê li bajarê Qamişlo. Ji bo wê jî niha yanî amadekarî hemen hemen bêje ber bi dawiyê ve jî diçin. Li gor wê jî em navê çi ye haziriyê xwe dikin ku em li dar bixin di wê rojê de.